Pompeopolis, bajarekî antîkê Romayê. Ev herêm berî zayînê di sala 66 da ji aliyê Generalê Romayê Pompeius Magnus ve ji destê Kralê Pontus hatiye dagirkirin. Bajarê antîk Pompeopolis li Taşköprüyê Kastamonu'yê ye û ji Enqerê jî 282 kilometre dûr e. Pompeopolis berî zayînê di sala 64 da hatiye damezrandin. Wateya wî jî bajarê Pompeius Magnus e. Ev kolandinên arkeolojîk yên Pompeopolis gelek berê dest pêkirine, lê paşê hatine rawestandin. Bu bulunduğumuz bölgedeki ilk arkeolojik kazı çalışmaları Li vê herêmê cara yekem karê vekolandinên arkeolojik di sala 1954 da ji aliyê Muzaffereya Arkeolojiyê ya Kastamoniyê ve dest pê kiriye. Lê ev dem serkeftinek vekolandinê nebûye. Lê cara yekê bi awayekî sistematik di sala 2006 da dest pê kir, eva 17 salê ku bêrawestin têda xebat tê kirin. Girê ku tê diyarkirin bi tevahî deverê vî bajarî ye, lê heta niha gelek kêm cî hatine vekolandin. Berhemên dîrokî ku di van kolandinan da derdikevin, di mûzaxaneya teniştê vî bajarî da tên pişandin û ev der berî mûzaxaneyê embara genim bû. Ana têda dîrokeka qedîm tê nîşandayîn. Berî zayînê di sala 64 da Pompeius Magnus ev der ji destê Kralê Pontus ve dagirkiriye. Ev Pompeopolis piştî dagirkirinê di nû de hatiye sazkirin. Ev bajarê antîk tevahiya wî hê derneketiye lê li pêş min ku diyar dibe bajarekî gelek firehe. Wekî vî bajarê antîk Pompeopolis ku ji aliyê Romayê ve hatine sazkirin li gelek deverên Tirkiye pêkane ku mirov bibîne. Serkirdeyên Romayê dema çûne kî derê demxa xwe ya şaristaniyê bi sazkirina bajar û rêyan diyarkirine. Eyüp Demir, Denge Amerika, Taşköprü, Kastamonu.